Rastî ev çend roje li vê derê me serdana partiyên siyasî kirin. Tabii armancê serdana ew bû ku em di pêvajiyeke dîrokî re derbas dibin. Di vê pêvajiyê de gelek guhartin û veguhartin hene. Gelek tehdîdên mezin yên müşterek hene li ser hemû layinê Kurdistan û hemû destkeftên Kurdistan. Ji bo wê jî em weke Rojava û Bakur Welatê Sûriyê em dibînin ku girîngê di vê demê de hemû partiyên siyasî di Kurdistanê de ve Rojava dibe, Başûrî Kurdistanê dibe, her wiha beşên dîtir Kurdistanê dibe. Divê kî helbesta wanî siyasî yek bil beramberî tehdîdên stratejîyê ku li ser tevayê gelê Kurd û destkeftên gelê Kurd çêdibe. Taybet ev jî Tirkiye yê ku bi pîraneke pir xeter, pir fereh li ser herêmê kar dike. Bi vî şeklî dixwaze hebûna gelê Kurd têk bibe û her wiha dagirkeriya xwe fereh bike di hindir herêmê de. Ev weke xeteriyeke stratejîk divê kî hemû aliyên Kurdistanê xwedî helwestek bin. Ev xal di hemû hevdîtin û nîqaşên bi partiyên siyasî re em li ser rawestiyan û bi rastî jî helwestên erînî, helwestên gelek pozîtîv ji aliyên partiyên siyasî yê ku me dîtî herkes xwedî nêrîn û helwest bû. Lê pêwîst e ve helwestana me got têdî bibin pratîk gav bêne avêtin li dijî pîranên qirkirinê dagirkeriyê yê ku serkêşiya wê dewleta Tirkiye dike divê li beramberî vêna helwestên pratîk hêdî pêş bikevin. Eger pêşiya vê neyê girtin bêguman hemû destkeftên ku henî li başûr dibe Rojava dibe wê tê kevin xeteriyê. Her wiha mijarên ku li ser hatin seknandin, mijarên ku çawa tu alî tu kes nebe hevkarê siyaseta dagirkerî û planên dagirkeriyê. Tevayî hêzên siyasî yê Kurdistanê divê li dijî hewildanên Tirkiyeyê ku dixwaze hinek aliyên Kurd têxe nav planên biqirêj ku li dijî hev bide şerkirin. Divê herkes vêna ji bo xwe weke xeteke sor bibîne û kes vêna qebûl neke. û bi rastî jî ev helwest zelal e ji aliyê hemû partiyên siyasî yê ku me dîtîne helwesteke zelal e. Kes naxwaze êşa berê yê salan çêbûyî di navberê hêzên siyasî Kurdistanê de kes naxwaze carekî dî ev dubare bibe. û hêdî pêwîst tê dîtin ku hemû bi helwesteke siyasî hevbeş li dijî va xeterên ku henî rawestin. û ev weke rêyeke serekeye ku bikan bin destkeftê henî biparêzin. Lewra îro em girîng dibînin ku hemû aliyên Kurdistanê em di nava têkilê de bin bi hev re. Her tim nîqaş û guftûgo û diyalog hebe li ser vêna hate tekîdkirin û herkes jî vê dipejirîne ku divên pêwîst e diyalog û civîn û nîqaş her tim hebin ku em kêşeyên hevbeş nîqaş bikin û em bi hev re tiştê pêwîst bikin. Tiştê ku ez bijim va bû.